Dem baş li Senterê Kurdistan bo Asayişa Neteweyê digel hewane bo mîtînga jimare 5 bi basekê li jêr navê Femînîzm û Mafê Mirov Kurdistan nimûne digel Xatû Semiya Seîd Xalid mamosta Zanîngeha Bokê berpirsa Senterê Xwendinên Yeksaniya Cênderî Bakaloriyos Master Qotabiya PhD di barê Komelnasiyê de ji 1992 an ta ku niha 2020 an di pirsa jinê de û keçê de li Başûrê Kurdistanê û di Iraqê de û di Rojhilata Navîn û li ser astê navdewletî jî kar kiriye, beşdariya çendîn vekolîn kiriye, research kiriye di vê biyavê de heman dem jî beşdariya di konferansa kiriye li ser astê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rawêjkar e li çendîn bijin rêkxiraweyan dîsan civata bilinda jinan endama rawêjkar e di Senterê Hevkariyê û Aştî Jinan li ser astê Iraqê bi sopasî ve ku evroke mêvana me ye. Belê niha hevala min Xatû Ez Saman Umar helbet gel hewa niha hevala min Reyan Siwar wê berdewamiyê bi bi wekû host gel me be wê seretayekê bide û paşan mamosta me berdewamî pê bide. Belê. منیش لەلایەن خۆمەوە بەخێرهاتنی هەموو لایەک دەکەم. هەروەکو دەزانین کە چەمکی ئەمڕۆمان فێمینیزمە کە ئەویش چەمکێکی جیهانیە و ئەمڕۆ لە ئاستێکی گشتیدا باس لە فێمینیزم دەکرێت و ژنی کوردیش ساڵانێکی زۆرە دووچاری چەوساندنەوەی نەتەوایەتی و جێندەری بۆتەوە چ وەک کوردێک چ وەک ژنێک. دیارە کە ئەم پرۆسەیەش دووچاری ژنی دوو جار ژنی لاواز کردووە، لەلایەک دەبێتە هۆی لێسەندنەوەی دەسەڵات لە ژن وەکو بەشێک و لە گروپێکدا و لە چوارچێوەی دەوڵەتێکی نەتەوەیی وەکو عێراقدا و هەروەها لەلایەکی تریشەوە لەلایەکی تریشەوە بۆتە هۆی ئەوەی کە نەبوونی شانازی بە خودی خۆی وەکو ژنێک چ لە ڕووی سەربەخۆی جەستەیی بێت یاخود لە دابڕان لە هەر زانست و هۆشیاریەکی فێمینیستی و هەروەها بە کەم سەیرکردن و پەراوێزخستنی ژن لە ناو کۆمەڵگادا و لەم نێوەندەدا ژنی کوردیش بێگومان لەم چەمکە بێبەری نەبووە و تاڕادەیەکی باش ئەم چەمکە لەم دواییانەدا لە کوردستان بەکاردێ وەکو زاراوەیەک و بۆ ئەوەی بزانین تاوەکو چەند ئەم چەمکە لە کوردستان و لە نێو ژنانی کورددا ئاشنایە و بەکاردێت تەوەرێکمان کردوتەوە لەسەر فێمینیزم و مافی مرۆڤ و میوانداری زۆر بەڕێز دکتۆر سامیە سعید مان کردووە با جەنابیان بخەوت. Gelek spas spasî hewe dikim bo dana vê derfetê ku ez ser femînîzmê baxivim ku em çên bêjîn babetekê ne gelekî niye belê pa piştî sala 2000 pitir yê xurt bûyî li Herêma Kurdistanê û nuxbeka jina li ser şûl dikin di vî barî de. Helbet heke em behsê femînîzmê bikin em şên bêjîn şiloyê dîrokî ve em şên berê xwe deyne ruh û rîşalê twê ku gelek çûne xwarê heta ku bi qurnê 19 ku hindek çalakî hebûne hindek jin derkeftîne şiyayîne ku bişên çalakiyêt yani nahiya ferdî ve bikin mutalebê bi mafê jina bikin behsê yeksaniyê we kirî û taybetî di nav xêzanê de û cudakariya rekezî di nav xêzanê de û dîsa jî behsê mutaleba wê çendê dikir ku divê jinê heqê milkiyetê hebîtin û milkiyet yanî tişt bi navê wê jî bêhne nivîsînê. Wê fetrê wesa bûyî ev mewcûekê bi wî rengî bû. Mewcû duyê gelek terkîz kire ser heq hiqûqê wê siyasî heqê teswîtê û اقتراعي طبعا حقي يعني تصويت اقتراعي هشتا مطالبه بحق انتخابي نبو بس حق تصويت اقتراعي موجودیه بحسێ چەندێ کردی و gelek چالاکوانێ ژنا دەرکەفتن ئەم شین بێژین توێ فترێ ژنا شیان خۆ ڕێک خستنەکێ بێخیتن خۆ ڕێک بێخن gelek لەوێ بە هەندی حرکات ژنا دەرکەفتین ئەم شین بێژین متأثر بووینە بە ئایدیۆلۆژیات و حرکات ثوریە توێ فترێ دەرکەفتین شبەتی ئایدیۆلۆژیا مارکسی و ئەنجلسی و حرکە اشتراکی و فترێ gelek گرنگی دا بژنێ بتایبەتی پشتی شۆڕشە بەلشەفیژی دەرکەفتی و ژنێک gelek بێژم چالاکیانە پشکداریت بێ چەندێ دەکرد قاعدە عریضە ژنا پشکداری تێدا کرد و شیا هەندێک مەنسەب دەست خۆ ببین. بەلێ. Cizûrê wê tarîxî gelek dî çine ve heta bo şoreşa Fransî ku hindek têgehêt nî derkeftin behsê demokratiyetê û edala îctîmaî û misawata evana ne û jinê pişkdarî pişkdariyeke berfireh wan muzaharat wan muzaharat û çalakiyayê dijî sistemê hikûmraniyê li Fransa û Brîtanya kirî daxwaza wê çendê kir ku yeksanî hebîtin mabeyna her du regeza ku hejarî nebîtin, tehmîşkirina jinê nebîtin wê wê fetrê de çalakî gelek hebûn. Em dê heyne paşî mewca siyê jî taban mewca siyê pitir rêkxistin, pitir we'î bû jina çêbû terkî ser îxtîlafatêt ew ê dî bêjin îxtîlafatêt new'iyêt jina û zalama kirin yanî pitir ser ku dibêjin new'il îctîmaî şûl kir û pitir ser tehmîşkirina jinê şûl kir û şikîlê dest pê dikir ku çawa stratejiyeta danin û hikmet mecbûr kirin mewca siyê de ku gelek qanîn û mewasîqê dewlî bêhne danandin û şiyan heke dibêjin kartêkirinê ser hindek guherîna bikin ji layê iqtisadî ve yê siyasî ve yê îctîmaî ve yê qanûnî ve yê seqafî ve li ser astê cîhanê ku ew bû taybetî piştî şerê gelek şer çêbûyîn li ser astê cîhanê êkê û duyê li vêre mewceka diya jina derkeft ku terkîz kire ser yani ku heta jî îtarê new'il îctîmaî derkeftin hereka xwe an jî metalîbê xwe ehdafê xwe berfirehtirê kirin ser new'il îctîmaî şûl kir bes ne gelek Heke dibêjin bêjin em jin divêtin temamen zalama de pişkidar bîn belkî ehdafê te çûne hindek ku dibêjin rehendê dî wekî tehmîşkirina hemî hemî texûçîna ne tenê jina tehmîşkirina yani heta zalama jî tehmîşkirina yani şûlkirin heta karkirin heta ser zalama jî bêhte encamdan. Kar ser vê çendê kir yani istratejiyetê tu hatine guherîn bû egerê wê çendê heta ku mewasîqê dewlî an îlan alemî li hiqûq însan derkevît û behsê jinê bikin. Em ji belê em ji UNê dest pê bikin em ji konferansa Copenhagenê dest bikin Nairobi dest pê bikin ev pirsên girêdayî ser jinan gir îkal kirî belê. Bizabit ev bû sebebe ku çendîn konferansa astê cîhanê bû yekemîn car pê çêbibin ew li Kopenhagen bin an jî li ku dibêjin li piştî salet çendê li Emrîka bin an jî li Pekînê bin an jî heta ku dîfra jî salet nota li Qahîre bin ev bû egerê wê çendê ku ji hereka nesî pitir bişêt xwe rêk bêxîte ve pitir ku dibêjin xwe araste bikete ve beref armancê xwe ew ê Armancê qanûnî bin, armancê seqafî bûn, armancê îctîmaî bûn, armancê iqtisadî bûn û pitir terkîzê bikene ser wê çendê ku jin divêt ya beşdar bîtin hemî astê tenmiyê de mil bi mil bû zelamî û terkîz kire ser çawaniya destveînana derfeta bû jina birêka temkînê şiyandina jina. Belê ez ew fecwe ew fecwe mabeyna her du regeza şilayekî ve ku gelek biçîk bibîtin ku firset Pitir bû jinê bêhne dan derîve bû jinê bêhne dan şilekî ve. Dîsa jî di cixtê bikene ser wê çendê ku heta ku bêjin texûçînê dî jî nehêne tehmîşkirinê di rengê yeksanî û edaleta îctîmaî peyda bibîte ve. Doktora ez barim ez barim bibore ez barim wekû destpêk û çûna jora mijarê barim bo me hat ronkirin. Eger cenabê hewa niha bijin em başûrê Kurdistanê baz bikin herêma Kurdistanê aya tiştek heye li jar navê bijin şoreşa femînîzmê seretan wê kengê bûne baş e kesanên êkê eger bikirêt bijin evên ku şoreş peya kirî çi bûye dîsan em heger helsengandina te bizanin bijin ji nifşê di qonaxa şoreşê de û nifşê Paş şoreşê em nifşekî nûyî jî baz bikin ku evên paş serhildanê baz dikin û dîsan 2005 an 2003 ku rejîma Saddam û ew vebûna ser astê başûr hatî kirin û rêkxirawayên navdewletî zêdetir hatin plas gel wê jî em gava ku başûr bijin refugee wergirtîn, IDP wergirtîn ev ji pitir rêkxirawên navdewletî hatin pitir jin kiç kev ber mijarê hûn vê çawa dixwînin her bo zanîn niha ev zoma ku em tê de ne piştî sê çar xolek û nîvan wê bi dawî bê em careke dî bi zomeke dî dihin tê de her bo zanîn mamosta hûn berdewamê vê bidin paşan em dubare vedigerin belê. Bila. Bi rastî heke em berxedeyne pêdeçûnekê heke dibêjin hereka niswî di Herêma Kurdistanê de bikeyn an jî heta li Iraqê û paşî heke bikêşîn bo Herêma Kurdistanê ez bi xwe şexsiyen heta nûke ez çi herekêt niswî yê menazam li Herêma Kurdistanê nabînim. Her çend reşbînî ya em vê naxwazin. Cihê daxê ye, cihê daxê ye, cihê daxê ye ez we dibêjim. Hereka niswî li Herêma Kurdistanê herekeka ne ya minazam e, herekeka pêgive girêdayî nîne, armancê wê ne wazih in, îtarê wê ne yê wazih e. Şêwazê pêkînana wê ne ya wazih e çimkî eslan nîne. Jin Herêma Kurdistanê heke em berê xwe bidayîne heta 50 saliyê destpêkî de ku têkelî gîr û giriftê siyasî bûye, çi we'î nebûye ku çawa têkelî gîr û giriftê siyasî bibîtin an jî çawa mutalebê bi hiqûqê dixwe heta heqê te'lîmê jî nebûye. Hindek jin yê nuxbe çêdibî jina waliyekî bîtin, jina berpirsekî bîtin, tu wî fetrê de jina hakimekî bîtin. Hindek ez bêjim ji betalî hindek çalakî kirîne, medrese vekirîne, muhawele kiriye, rewşenbîriyekê çêketin, peyda biketin belê Ev hemî ev ekubên çalakiyet ferdî bûn ser ostê yanî kesa bûn ne nehatibû xişandin ser ostê civakî û biçîte qaîd û erîz ya mujtemeyî ku jinê we'î hebîtin biçîte di nav xwe hereka da. Heta pişikdariya wê tlayê siyasî jî da. Netîcê wê çendê bûye ku yanî wekî wekî atîfe Zalamê wê pêşmerge he an jî kurê wê pêşmerge he mecbûr e bi hukmê îlaqeta wê ya ya digel wan de ya îctîmaî rebta wê digel wan îctîmaî de ku bi dîfwa bikevîtin bi çel û bi çiya bikevîtin û pişkdarî pê de bikin belê çend jina çek helgirtiye em bêjîn şoreşa ebidiyê rizgarkirina Kurdistanê de çend jina de ew em bes Margaretê dê berçavê xwe bînîn zêdebarî piştî Hizba Şuî derkeftî ku çendîn jin hatine nav rêzê şoreşê de û tûşî gîr û girift û wek bêjin wesmeka îctîmaî ya geleka mezin bûn ew jinê çûne nav rêzê şoreşê de. Piştî sala du heta ku piştî sala heta berî sala 2000 jin li Kurdistanê ta deracimandin heke pentor kir bo berxwe. Tu jin jî ew ê çûyne îtarê hindek ehzabê siyasî de ew jina dîfa ji wan jinê dî nedikir. Heta ku metalîbê jina, ehdafê jina ew ê çûyne nav rêzê hindek partê siyasî de ez çêm bêjim ji astê ji astê wê hizbê zêdetir dernedikeft ji îdeolojiya wê hizbetê hizbê dernedikeft heta ew bi xwe bi xwe jî heke çi bine di nav rêzê jina de bû Bû heke dibêjim dest ve înana hinde armanca ew armanc gelek berteng bûn xizmeta wê hizbê de bûn wê parta siyasî de bûn ew wê di nav de şûl dikir xizmeta wê jinê de nebûn ew qaîda erîza îctîmaî de bû hemî hizbê siyasî ez bêjim herêma Kurdistanê netîcê wan nakokiyat navbera ehzabê Kurdistanî de wekir ev ku heta ew munezematê te ku bêjin yê mujtemeyê medeniyê bi hizba vegirê îtîhadatê te ku bêjin îtîhadatê jina aniya xwîşkan, aniya êketiya afreta, aniya heta dîmahîkê netîcê wan nakokiyê di nav hizbê wan de heta ku ew jine jî nakokî di nav wan de hebûn neşiyan xwe lêk bidene ve. Li vê dirke wana çi armancê yê dirust û rasteqîne nebûn ku ku bêjin bo şûl bikin, bo kar bikin çimkî wan ew desthilat nebû heta berdew heta nûke jî ez şêm bêjim yê di berdewam in ew desthilat nebû ku bişên xizmeta jinê bikin û qaîda erîza îctîmaî ya jinê çi ji layê îqtîsadî ve çi ji layê siyasî ve çi ji layê ew dî ve ku bêjin seqafî ve. Jin heta nûke wek nixbe li Herêma Kurdistanê şûl diketin. Her çend hindek guherînê bi xwe ve dîtîn. Belê em em we guherîna dê dê me çi ku bêjin çi awê ne heye çi çi înîkasa we guherîna çi ye. Me çend jinêt edîbe hene, me çend jinêt şaîre hene, em çend şiyayne hereka sînemayê ku bêjin guherîna tê de bikin. Em boçî ku bêjin terkîz dikeyne gel gel jinka Sûrî di kampa de tînîn de pişkdariyet tiştêt me yê hunerî de biketin. Me çend jinêt şaîre hene, me çend konferansêt wî rengî hene ku behsê pirsê jinê bikin li Herêma Kurdistanê di mecalê siyasî de. Em neşiyayne heta nûke ji mewca an ji pêngava êkê bizava jina derkevîn ew dîfaê ji jinê diket ku tûşî tundûtîjiyê nebîtin. Wêca kengî em dê çîne mafê wê diyê dî ku hem mewca çarê li Ewropa nûke behs jê diketin behsê cinsiyaniyeta jinê diketin û behsê cinsiya mislî diket û behsê Elbet doktora Belê doktora helbet sê dîtin bo jinê hene yanî dîtinên ku hatine bijin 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 berniyas hinek. Mafên reha diditê wekû zelam hindek mafan diditê çarçove dike hinek jî mafa dixwîne ku mafên wê girêdayî perwerdê ne di xêzanê de dimîne hinek derveyî perwerdê pirsên piçek têkilî jiyanê be wekî din me gotî têrwanîna siyê mafên reha ditê yanî equal e beramber e wekû ya mirovan ku ev têbîniya te ye ez barim niha li ser astên navdewletî ew gengeşe bo jinê hosa dihê kirin ez dixwazim. Me behsê Kurdistanê me gotî ku hereka nisfî herekeka em şeyn bêjîn hema hêşta profeminizm e çimkî hêşta çalakî hêşta ser ostê kesa têne kirinê. Em şeyn navê çend kesa bêjîn ser ostê Kurdistanê ku diyar bûne wek nuxbe yê şûlkem bo pirsa jina ew jî hindek çalakvanên medenî ne. Belê em şeyn bêjîn piştî derkeftina Hizba Şuyuî ya Iraqî ku jinê gelek giringî daye jinkê ku jin bi xwe ve girtiye çimkî netîcê bawerîbûn marksiyetê û wê îdeolojiyê ku giringiyê dete jinê û jinê pal det çû tetina frêzê tu em şiyan bêjîn hindek şexsiyatê gelekê mukim derkeftin taybetî salê 40 û 50 de heta ku hindek ku bêjin ketîbêt jina hatine durustkirinê ku jin piştdariyet mecalê heta yê eskerî jî de biketin tu fetrê de belê ev tişta netîce ew wek bêjin şilqêt siyasiyê bi Kurdistanê keftîn û şoreşê wê berdewam ew wek bêjin ew çalakiyê tenê hemiyê tatîne ji birin û her jin ya keftiyet ya mayet ku dibêjin pêstirka êkê de an jî pêngava êkê de ew jî tenê mutalebê biketin konê jiyana wê nav malê de çawa pariyekê xwardê bixwe peyda biketin. Jinê nav Herêma Kurdistanê pişkdariyeka geleka mukim ya hereka rizgarî xwaza Kurdistanî de ya kirî belê cihê daxê ye wextê ew pişkdarî kirî û mewceka heku dibêjin ya jinê tu we'î peyda bûy û mutalebe kirî ku jin ya yeksan bîtin an jî tund û tîjî nebîtin heku dibêjin ji hemî laya ve ew jinê tenê hatine serkutkirin îhtîmale taybetî salê nota ku tenha bû heqê azadiya derbirînê îhtîmale bi sedan jinik bûne qurbanê tund û tîjiyê. Heta ku mewceka dî ya ku vê bizavê ya ku bêjin pîçek xurt lê hat piştî sala 2000ê û derkeftina ehdafên elfiya duyê ku dibêjin elfiya ya mafêt mirova û derkeftina hindek biryarê nî 1325 ku divê jin nebîte qurbana şerî û divê jinê heqê mufawazata hebîtin û pişkdariyeka mukim mecalê siyasî de biketin û biryar bikevîte destê wê û derfet bû bêhne dan biçîte ku dibêjin مراكز صنع القرار اتشين بيجم حكمت اكديف اكل هرم كردستاني نيتك درست نبويا ku jinê poş bêxîtin ez şên bêjim bû rozîkirina reya dewletê xerbî ku çimkî gelek horîkariya Kurdistanê dikir nîzama welê kireve ku jin xwe pavê te mecalê siyasî de û belê teb'an dibêjim jî konê netîce çi ye û boçî ez dibêjim ew poldana hikmetê bû jinê an piştevaniya hikmetê bû jinê geleka şeklî bûye tenha viya yanî wek mêratekê bîn te derve bû dewletê xerbî ku em piştevanê mafê mirovayî ne piştî gelek jin hatine kuştinê ser Belê ez ser vê pirsê behs bikim yani pirsên yani killing honor for reason yani honor yani hûn vî çawa dixwînin yani mesela şuştina bijin honorê yani şuştina mesela kuştinê ev car ev pirsên te behs bikirî lê em helsangandinekê bo bijin astê me wekû bijin başûrê Kurdistanê hikûmeta her Kurdistanê pirsên din me rexne û helbete li ser heye. Helbet pirsa jinê jî yanî femînîzm yanî mafên jinê jî yanî equal genderî em bibêjin protection bi vî awayî ew jî kevte ber rexnê. Belê. Hevalan hîn niha dikarin bi rêka çatê eger pirsiyareke we hebe ji mêvana me bike. Doktora hewl bide belê dê kurt kem vê meselê dê kurt kem pirsên me de belê. Dê kurt kem. Dê kurt kem nisbetî piştî heraşet mezin û îlama dewlî ser Kurdistanê axiftî netîcê ew qurbaniyê tundûtîjiyê û kuştina jina hind berfireh bûy. Em şên bêjîn sim'eta ku geleka nebaş bi Kurdistanê çêbû. Lewa hikûmetê Herêma Kurdistanê hewl da jina yanî rengekê dî ye ku bêjin yê yê barûdoxî nîşa dewletê Ewropî biden ku em eve nînîn, em kuşt kujekê jina nînîn û nirabû nîzama kota îna derve ku pişikdariyê her perlemanî de biketin perlemanî de biketin û tef'îla pişikdariya wê layê siyasî de encam yanî biketin. Belê pişikdariya wê hemî şekliye çimkî heta ew jina çûye di nav rêzê tewêdiyê de pirêka kotayê pirêka çalakiyê dixuyê tenha neçêbûye neçûye û bi dengê jina jî neçêbû neçûye û heku bêjin siyasetê we jî an jî xîtaba we ya siyasî bo hindê nebûye ku bêjin ez dê hejariyê di nav jina de xilas kem ez dê nehêlana nexwîndewariyê di nav jina de kem û jin jina hemiya dengê xwe de bûye ev we'î nebûye tenha wek palpiştek bo hizba xwe ya siyasî ya çûye di nav wê çendê de. Ber vê çendê wextê me stratîjiya wetenî ya ya tenmiya jinê li Herêma Kurdistanê danayî netîcê van rexna hemî çika me berê xwe dayê mesheka meydanî li ser jina hatekirinê û pişikdariya wê û astê yeksaniyê di navbera jina û zalama de li Herêma Kurdistanê ser hemî lîvila me bexdayê cihê daxêye cihê yanî heku bêjin şokek bo me çêbû. Şokek bo me çêbû ku raste ku dibêjin lîvilê teşrîî kotayeka hatiye dayê belê ku tu têye xarê şilayê diyê yê hikûmetê yanî cihê ku dibêjin du sedê jî nîne postê di bilind de jin hêşta ji lîvilê wesetî nederbaz bûye hêşta ew astengê îctîmaî gelek yanî gelek gelek timazin in hêşta ew telhê dibû têne danandin ku jin negey کەسێ دوم بیتا قیادی هێشتا گەلە و هێشتا حتى مەجالێ سیاسی ژیدا گەل کە بێژن ez bawerim wait wait دکتۆرە ez bawerim tu gelek hêrişî Evrike dikiye helbet rêgirî çi bûne yanî mêre Tewro gelek Wallahi ez ya tu bo Çünkü tu mijarek ez bawerim tu mijarek akademî analîz dikey Lê niha em em hene ez im mêr di vêrê de ez varim em dikevin ber rexnê yanî Ne ne nuka xitaba nuka wek wek şexs kak Brîsk hevalê din kak Amed belê. Xitaba min bi xwe wek şexs ez daxwaza yeksaniyê dikim bo jin û zalama ضمن إطارك نظامك اجتماعي دادپەروەرانە هەمی مەسئولیات اجتماعی و اقتصادی و سیاسی برەنگەکی یەکسانی بهێنە دابەشکردن چمکی هەکو بێژن مجتمع سەر لنگەکی تنێ پرێڤە ناچیتن دەبێت سەر هەردوو لنگا بیتن ئەس بەحسێوێ چەندێ دکەم ئەف ئەف هەکو بێژن مژارە من ژی دگونجیتن دگەل مژارە مەوجە چارە یا نسویە یا عالەمی ئەو بەحسێوێ چەندێ دکەن ئەس بەحسێ هەمی تەش تەهمیشێ بۆ هەمی ڕەگەزە بۆ هەمی تەخوچینە و زەڵام ژی ئەم ژبیر نەکەین کو زەڵام ژی هەت نەفسەوی ئیتار ئیجتیماعیە بەرتەنگدایێ دژیتن بەلێ دەرفەتێت دەرفەتێت بۆ زەڵامی تێنەدان مجتەمەعێ مە گەلەک بەرفرهترن بوچی چونکی مجتەمەعێ مە مجتەمەعێکی باوکسالۆریە مجتەمەعێ مە ڕێکێ بووی خوش دکەتن کو ئەو بچیتن بەروێ چەندێ ژن هێشتا یەمایە توی ئیتاری دەکوێ بخۆ بخۆ باوەری بخۆ نەبیتن بێژیتن ئەس چ بکەم کو باوەریە زەڵام پڕ بخۆ پڕکێژم کو بیتە پۆل پشتێ من ئەس بمە مەسئولەوی بۆ نمونە نمونەکە بەسیتێ بوو تا بێژم ژنێک بۆ دهوکێ ژی مرور بۆ بۆ زابط تو دزانی مەسترین مشکلەوەی ئەو بۆ وێدڤە بچیت مەدانی شول بکاتن گوتی یەک پلیس بۆ من تەمەنای نەکاتن وەختێ چوو سەرجۆتێژ یەکو هەکو بێژن شولێ مەدانی دکرد بوێ ببوو وەک وەسمەکە ئیجتیماعی بوێ ژنێ پەیدا ببوو لە هەرێمە کوردستانێ. بەلێ هەلبەتە یعنی تبینا تە تبینا تە کو em dibînin niha بروکە ژنێک کچێک حەز بکە دبوارێکی بژن لەشکەری سەربازی هێزی ناخۆ کار بکە بۆ هەنگێ وێنەیەکی جوان بدە باشوورê Kurdistanê ku em pirsên demokrasiyetê cudane ji bijin neteweyên hevsînor yan di nava Rojhilata Navîn de pitir pêşwazî li ser astê navdewletî bihê kirin. Ev xwesta tu jê dibêjî yanî xwesta çaran ku gelek tund û tu dihê xet bondê ku yanî em equal gender bibînin û ji ber vê jî ku danpêdanên navdewletî bi me bihê kirin. Belê ez baş dinerxînim. Niha em hindek pisyarên çatê werbigirin paşan em derfetê bidin hindek hevalan ku bi komênt beşdarî bikin. Ji wana Kajîn Xan û Soma û Mamosta Hemdiya Ehmed. Niha em pisyarek du pirsyar bi me hatine ji du qutabiyên Zanîngeha Duhokê beşa yasa Xatû Barîn Mîrxan û dîsan Jorî Îhsan. Ez hewl dim her duka pêk ve girê bidim. Rexneya wê li ser astê ya Xatû Barînê boçî li Kurdistanê û pitirîya dewletên Rojhilata Naverast li demekê ku navê femînîzmê dihê gotin ekser bilin pirsgirêk dihêne pêş û tirsek belav dibe û bi tundî bersiv û dikeve ber bi rexnê û bilin bi neciwanê pêşwazî lê hêdê kirin. Ya din ji Xatû Jorî Îhsan ez barim ew pirsan te te ew ew lîvênên te jê bo danatîn ew rêzbendiya te bo kirî pirsên radîkal femînîst, sosyal and liberal eger tu bi kurtî komêntek bi wan bidî paşan em Em biçin hindek pirsên din ji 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 mêran ji zalaman hatine em bikevin danostanê wê baştir be ez barim fermo. Rastî li Herêma Kurdistanê ez şên bêjim hêşta têgehê femînîzmê gelekê di ostekê lewaz de ye. Hêşta şên bêjîn ji ostê çalakvana nederbaz bûye. Kêm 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 heta programê ragihandinê jî ser pirsa femînîzmê û li Herêma Kurdistanê konê çawa birêve çîtin. Kêm kêm îhtîmala salê carekê jî babetekî vî rengî nehête gotinê. Ber wê çendê netîcê ew hereka femînîzmê geleka çalak li Ewropa ku nûke ser wê çendê şûl ketin ew gelekê çûyîn yanî we'ya wa hinda bilind bûy ku tê digehin mirove Xudan maf e. Ew mafê tenê, çiyê iqtisadî bin, çiyê siyasî bin, çiyê îctîmaî bin, çiyê seqafî bin, ew yê medenî bin, ew mafê te nabît bêhne teczîekirinê. Ber wê çendê here mewca çarê ya hereka niswî heta îhtîmama yanî cinsiya mislî ya dayî behsê wê çendê kiriye kî eve mirov in. Evan hinde esbabê tu wayê tu weyn. Menteqa Şerq el Ewsat netîce wî teyarê dînî û hesabê siyasiyê dînî gelekê ku boçûnê tu gelek dijî حركات فيمينيزم نك چونکی حركات فيمينيزم همه حركات علماني نه دخواز علمانيات تکن کو دا فصل دين عن الدولة بيتن هێرشە کەمازن کەنە سەر وسط دەنە نیۆسینێ بۆ وسط اجتماعي بقاعدة اجتماعي عريض كو هر ايك فيمينيزم بيتن فيمينيزم بيتن بحثي فيمينيزم تكت كأنما مجتمعي بول داد بلف جنسية مثلي بروي چند بيت يعني شرمه وحبتيه بو خلکه که بحثي فيمينيزم بكتن کەسێک حتا چالاکڤانێک ژی حتا چالاکڤانێک ژی یعنی وەسە دانیاسینێ کە ئەvە چا فێمینیزمە ئان ئان چویەت ناو حرەکەی دا و جهێ شەرمەیە ئەو ئەو حرکات دیت رادیکالی ئەم نەشین یت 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 کو بێژن ئەv حرکات فێمینیزمێک و هەندێکی گەلک گەلک توخێ بنۆڤە چوین و گەلک بەحسێ یعنی کو جداکاریەک و گەلک و مەزن کەت ناو بەرە ژن و مێرە و تبێت هەمی و بێژن من پێتوی زەڵامانینە و ئەو حرکات ویرەنگی ئەم چ ڕەنگە نەشێم گەهینە وی ئۆستی بێ سەردەمی ئۆن حتا ئەس بێژم پشتی 100 ساڵ دیژی دیفوی بارودوخێمە اجتماعی و یە سیاسی و یە دینی دا وڵاتێ مە ئەم داخوازە هەندێ ژیناکەین بۆچی چونکی مە باوەریە پێ چەندێ هەی کو ژن و مێر هەردووک ژیان پوت تێتە خەملاندن و پرێڤە برن و وەک بە نفسێ مرۆڤ پوت تێتە بەردەوامی کردن یعنی هەرچەند خاصة مجتمعات ما ژن بن دەست بیت احتمال برنگە کە دیژی زەڵام ژیە بن دەست بیتن هەکەم شلۆیە جەندەری بە بەخدەینێک و مجتمعی چاو چاو ساندیە و چەند بۆرێوی قورس کریا و مازن کریا و بێ بەهر کریاش گەلەک تشتا. بەوێ چەندێ ژن ناف ناف جڤاکێ مەدا حركة يعني زي زي نشد بيشن اسيد ناف رزت حركة كون سويدا. نقطة كي اوما جي بيدم نتيجة يعني چندین چالاکی کو ام پیرو بین سالت نوتا دجی کشتن ژنکا ما چندین پی رپیوان کردن دجی عبایت خلیجی. عبایت خلیجی و او ظاهرت نیک و ژنکا دارا کدی کد به ژن ور پیچ بکنه و پی رنگی وی وی رنگی نشان خلکی بدن. ام توشی مسترین هراشا بوین توی فتره دا. بله بله. از خوازم بله بله. از خوازم تشتک بجم. هین نابینن یعنی نها ژنک بخوازه عبای خلیجی بر بکه ژنک بخوازه کفیه گیری بده. Ev ji azadî ye xwe nabe ev ji ez hûn vê çawa dixwînin yanî ez dixwazim ji te bizanim belê. Ez spasiya te dikim bo vê pirsiyarê. Ji xala min ve her bo te bêjim ew dibêjine vê ji layê cenderî ve ew sosyolojî heke tu bexdê sosyolojiya cenderî tu vê xîndinekê bo vê vê stylê jiyanî bînî bêjine stereotype of life dibêjine vê. Stereotype of life di cenderî de çi ye? Ku tu êkê ji biçîkatî êkê ji biçîkatî wesa werpêçî. Û nîşa bideyî di eqlê wê de çînî ku pirça te cihê şermê ye, destê te cihê şermê ye, tu ke unsa cihê şermê yî. Ev e dibîte bi eqlê wê ve nîsiyêtin tê de tê de çandin nikû dibîte stereotype of life dîma hîkê ji dibêj zimanê azadî eve azadî ye ne hekem şilekê dî ve bexdeynê fanî Rebbil Alemîn em ê rîsê dayîn. Ez dixwazim ez dixwazim digel te di vê pirsê bigehim derencamê. Niha em jinek jinek Ewropî bas bikin baş e li jîngehek weka Swîdê li weka Amerîkayê baş e gava 18 sala derbas dike sîh sala dibînî pirsên pêşwaziya Îslamê dike wî çarî xwe radipêçe. Yanî ez vê çawa dixwînim yanî ji bo gotina te ku jîngehekê çi bike ew ê kiçê jînê çawa tê de perwerde bike yan heman dem ji ber ku bibû ez dixwazim biçim Dîtêlên gelek baş têr û tesela. Gava ku ISIL, DAIŞ, hatiye ser Başûrê Kurdistanê gefek Rojhilata Naverast, me dît gelek genca ji welatên Ewropî baş e keftin nav refên wê ji wê xweşiya Ewropayê baş e hatin vêrê şer kirin, şer kirin. Yanî ez vê bijim asteyê têgehiştinê dibînim baş e asteyê wan a. Lê ez nizanim evê lêkdana te bo çi ye belê. Tu dizanî dehan vekolînê ser vê çendê hatîne kirinê. Konê boçî gencekê Ewropî, kiçeka Ewropî di vê azadiyê de dihêt wisa xwe werpêç ket û dihêt kevîte nav herekeka dînî ya bi vî rengî ya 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 heke bêjin ya wehş wehşane. Boçî? Êk ji wan esbaba ku zêrbey dîrasetên sosyolojî û yê di femînîzmê tehlîl kirîn ew e gencê Ewropî hez dike challencekê biket, hez dike tecrubeka nî ew biketin. Gencê Ewropî em ne dibêjîn heke tu bêjî çend genc geştê gencê Ewropî yê li wê texyîrê digeriyêtin hez dike tu wê tecrubê jî bibînî dikanê ya çawa ye. Û ev tiştê henê jî yê wextî dê bîtin berdewam nabîtin. Hez ket wê guhurînê biketin. Ew dîraseta kirî ser wan genca wê totîn hemî ew in ew ê têr bûy new'êd tişta ceribandî new'êd hurriyata ceribandî dîma hîkê jiyan ya be berze bûy nizan çi biken çimkî armancê xwe hemî dest dest xwe ve înan hez ket challencekê biket heyata xwe de bêjin hê ez şiyam vê jî bikem. Zanî ev êk ji wan esbaba bû ku dîrasatê sosyolojî geheştiye ku vê wê guhurînê biketin. Û ji xwelayî ve yani tiştekî gelekê mezin yê diketin çimkî yê çûyî di beşeriyetê xilas biketin. Ez barim em niha em barim ez em niha dek pirsa wer bigirim. Belê hevala me Rayan niha hindek pirsa wê bo we bide diyar kirin. Belê. لەلایەن نیرۆژەوە کۆمێنتەک و هەروەها پرسیارەک هاتیە کۆمێنتەکە بە ئینگلیزیە دەڵێ The lack of male feminists in Kurdistan is a disaster unfortunately و پرسیارەکەی ئەوەیە بۆچی فێمینیزم ئێکجار یا کێم بادینیە so I'm trying یا بۆچی فێمینیزم ئێکجار یا کێمە لە کوردستانی دبێژن ئەز دگەل فێمینیست تایبەت یەکسانیە دامە بەس ئەز نە فێمینیستم هەر وەکی بۆ وان بی شەرم بیت کو وان بێژن و فێمینیستن ئەوە لەلایەن نیرۆژدا و هەروەها جیهاد شوکریش پرسیارێکی تری هەیە کە دوای سڵاو و ڕێز کە قوتابیە لە زانکۆی دهۆک کە دەڵێت ئەرێ بە هزرا مامۆستایە چ هزرا فێمینیزم بێ لە هەرێمە کوردستانێ دێت هێت بەکارهێنان فێمینیزمی لیبرال یاخود فێمینیزمی ئیسلامی یاخود فێمینیزمی سۆسیالیست؟ بەلێ دکتۆرە. بڕاستی سوپاسیەوان قوتابیات کەم البهدينا الشام بيجم يا جوازش منطقة سورانا بتایبەتی حتا هەبلێرێ ژیە جیاوازە منطقە سلەیمانیە منطقە سلەیمانیە هەکو تەڵەبە و خەلکێ سلەیمانیە کتێبێت فەلسەفە و جودیت خیندن خەلکێ منطقە بەهدین و احتیمالە. Ser tiblê desta dizanî wicûdî çi ye. An jî şinî gul wan nava bibîtin û çi bine di nav de. Taybetî ew çûne di nav de, ew çûne di nav hizbê ehzabê Marksî û Şiyûî de evan ev tişt dixîndin û çûne di nav de ewan ew hizre hebûne. Menteqa Behdîna menteqeka eşaîrî ye. Heke tu dizan tu bînî menteqa eşaîrî gelek zîbzî mecalî nadet urf û edet sistemê qiyemî îtarê çêkirina heyata îctîmaî gelek gelek yê di bin edesa heke dibêjin gelek layena ve. Ber wê çendê dibînî kêm jin xwe tavêjine van mewzûê tu sayê bi cüret. Ez şêm bêjime te. Ez sala wextê me behsê tundûtîjiyê dikir Min wê rojê gote Seydê Saman sera pantûrî û tenûrê cîns seda cara xelkê li kolanê berê tavêtîne min wa sala da. Çimkî me bawerî pê çendê hebû me gotî me em yani cilkê min ne nasnama min e, hizra min nasnama min e. Me bi vê ewê diyê dikir. Heta nûke jina Behdîna ya di qewqeekê de dijîtin hêjta neşiyaye heta dî heta yani Di çarçovê kîş hizba siyasî de bîte. Hêjta negehiştiye wî astî xwe bi şê vekêşîte nîzama nîzama an sîstemê qiyemî yê mujtemeî. Hêjta negehiştiye wî astî bo çî? Çimkî hêjta baweriya wê bi wê ya lawaz e, nevêtin biçîte ber yanî xwe pavête di nav meydanê de gelek laya ve û bibîte yanî ku bêjin sihbeta mujtemeî û bibîte behsê yanî ku bêjin lûmekirina xelkekî. Ber vê çendê di nûkebînî li Kurdistanê heta ser ostê zankoyê jî dibêjî tu bilê desta jî tu jina nabînî ku behsê femînîzmê bikin an ez tehediyê dikim hel qonaxekê mamostayeka zankoyê bişêtin behsê mewzûekê îlaqeta cinsî di navbera jin û zalama de biketin di nav xûla ewîdiyê de. Nav xula wana gotinê de. Çimkî ev hesê bikin şermeka mezin e. Hêjta ku jin hêjta di vî îtarî de bîtin, dê çawa hereka femînîzmê li Behdîna dê ya bi quwet bîtin. Ez dişêm bêjime te tu bilê desta jî ne, ew bi xwe bi xwe jî bêje ê hêjta ew bawerî bi xwe nîne wê rêkê bidene xwe bi sibahî bêjinê ka werin em dê heko bêjin dê mesîlekê keyn dijî kuştina jinkan dijî her tişteka dî pirseka dî çê bîtem. دکتۆرە کەواتە لێرە دەتوانین بڵێین کەوا حرەکەی فێمینیزم و شەپۆڵی فێمینیزم لە کوردستان لاوازە؟ لا لا ئەسڵەن نەشێم بێژم حرەکە نسبیە هەی بێجا نەیە ڕادیکالی نەیە اشتراکی نەیە چ ئەس نەشێم بێژم یا هەر حزبێک بۆ شول دکەت و دیف ئۆرمانجێت حزبە خۆ بەروێ چەندێ ژن پێک بکەون و هەندە ئۆرمانجێت ڕاستەقینە بخۆ دان نەڤە و بێژن ئەم هەمی دیرش ئایدیۆلۆژیەت خویەت سیاسی و یەت حزبایەت خۆ حزبایەتیەت خۆ ئەم دێ شولکەین بۆ vê ئۆرمانجانێ بەر هەندێ بەر vê لەوەزیە هەنێ ئەم نەشیان ژن حتا کوردستانێ نەشیان بەحسێ هەکو بێت مافێت وە ژنا کو هەکو ez بێژمە تا پترش 50 سەدێ قوربانێت ئەنفالێ ژن بوون حتا نوکە مافێت وەل چ عەردا نەهاتینە نویسینێ نوکە ئەف شەڕ داعش سەر ژنا کری ئەو شەڕە سەر لەشێ ژنێ هاتە کردنێ ئاخ سەر لەشێ ژنێ هاتە ستاندنێ بنیا اجتماعی و مجتمع کوردی هاتە تێکدانێ هزارا ژن بوونە ئەرمەلە هێشتا مافێت وەل چ عەردا نەهاتینە نویسینە ئەوە سەبەب چییە؟ چونکی ژنێت ما ئەوێت مەجالی سیاسی دا شول کەن حرەکەوە یا نەیا ئەکتیڤە ئێکنینن نەشێن ئیتاری ئایدیۆلۆژیت پارتی خویەت سیاسی دەرکەون بەروێ چەندێ دەست خو ببینن. هەوڵ بدن سپاس بارم تەگەهاند ئەم هەوڵ بدن دو پرسیارên din بۆ ما هاتینە پاشان ئەم دەلیلێ بدن خاتوو حەمدیە ئەحمەد و ئەز بارم سوزان فەهمی دیسان هەڤاڵên din Zeynep Şakir wê hinek komenta bêjin بەڵام demê me kêm e em dixwazin bi lez em va hemiyê bikin. Nora Nizar Qotabiya Zankoa Dohikê beşa komalnasî dibêje bi giştî ta çi rade ev rêbaze serkeftî ye erê şiya ta çend guhorînê bike. Heval Amed Kawe hevalê berdewamê me li Zankoa Kurdistan Hewlêrê Qutabiyê siyaset û peywendiyên navdewletî pirsiyarek ji corê zêr heye dibêje erê dîrçûn û bihêzkirina mafê afretê baştir nîne ji yeksenîkirina afret û zelaman bi taybetî eger li dûv hizr û rêbarêzên riyalizmî û rêjeyî biçin belê ez barim ev her du pirse eger cenabê hewe welam bide paşan em dadkevin bi deng hevalên me beşdarî bikin belê fermo diktora. Bi rastî sebaret pisyara yekê ye ku dibêjtin kanê heta çi rade vediya hereka feminizmê yanî guherîna peyda biketin. Ji xala min ve armancêt mewca çarê ya hereka nisbî ya alemî ya şiyayî gelek guherîna bi xwe ve bînî bi xwe ve bigirîtin. Êkî ji wan ya şiyayî çendîn dewleta îlzam biketin ku tetbîqa yanî yasayê xwe yasa û hemî teşrîatê xwe û desatîrê xwe yê dewletê biguherîtin û ava ketin ser binemayê mafê mirova. Ev tiştekî gelekê baş e. Ya şiyayî pirsa jinê ku bi nebîte armanc bû çi bijinê nav hemî konflikta û şera da ku pirsa jinê ev êdî nebîtin, jin nebîte terefek di wan şera de û nebîte qurbana çi rengê tund û tîjî ya cinsî û bibîte hedefek bû çi ne cemaetê îrhabî û yê siyasî û heta dî wahî kirin. Seydayê dî û seydayê pisyara dî heke ez derfetê bideye min ez dê ca bidem pisyara sewî qutabiyê ma zankoya Kurdistan. Stenbol Hewlêr bû kîş kîş wan bû. Rast e. Her dîsa mewca çarê ez gel wê hizrê me. Ew daxwaza daxwaza yeksaniyê dikin mabeyna jin û mêra gel parastina xisûsiyeta jinê. Bêt me nevêt em unsewiyeta xwe ji dest bideyn. Meselen ez daxwaza yeksaniyê dikim gel zalama Min nevêt ez xesayîsê xwe yê unsewî ji dest bidem. Min divêt ez heko dibêjin şanaziyê bi xwe jî bikem ku ez jin im û ez şêm gelek şûlê dî jî bikem. Bêjîten divêtin em wa xesayîsê jinka parêzîn belê yeksaniyê peyda bikin bi dîv guherîna îtarê nîzama îctîmaî, îqtîsadî, siyasî, seqafî û dewleteke medenî ilmanî ava bikin dîn û dewlet jêk cuda bin. Koçî çimkî hiqûq nayêne teczîe kirin û divê mafê her duka wek yek bin delîve jî bo her duka wek yek bin. Belê me neh xolek mane ez dixwazim niha bi lez Xatû Hemdiya, Xatû Zeyneb û Xatû Suzan eger li gel me dimîne bifermûn. Belê Xatû Hemdiya fermû di xolek û nîvan de. Belê. Xatû Hemdiya. Alo. Belê fermû fermû em guhdar. Her سریع دبم چونکو از زانم لوانه جماعت او بی دست خوش بی دستنگو ماموستا سمیاش خوش بی بو او بابتی از دبیجم از فکر دکم ku مشکیلا me li Kurdistanê nav heseb keltûrê taybetê xwe me tenha mişkîla roşenbîriya afrete hey. Yani me ez bêm tiştekî baş niye bên xwe li gel Ewropa muqayese bikim bên pêşkewtinê wan lêre em tercüme bikeyne ve. Çunku min ew bawera hey zor mal û binemalê li Kurdistanê şe hey zor rêzil afretî digirin û dij tuwan yani û me afretî zor pinavbangî şit hebûy. Tenha eve manayê eve ku Kurdî dizanî tu rêza afretî digirît heta dînê me ji rêza afretî digirît bes muşkîla me ew e şexsekî naroşenbîr e ev rêzê nagirît yan ew kesê durust yani bi xeletî li dînê têgeşe dîsan rêza afretê nagirît muşkîlê me ez bêm serekî ev e me ziyatır eger ser roşenbîriyê şorkeng baştir e ku em e bên navê femînîsm û tiştê dîke bigirîne nav keltûrê xwe ke bibîte baisê dijayetiya xelkê dîke li ger me. û me'nayê yeksaniya jin û piyavê jî divê zor deqîq û zor yanî hesas û bi diqet biçîn muqayese. Yek bi rayê min tenha ege me bitwanîn heqê yanî evey binasîne civata xwe ku jin dê şêt ilmî bî, jin dê şêt birêve bibe, jin dê şêt bîr bikete ve, jin dê şêt teoriyekî danê. Ez bêm eve kafiye nek me bên jinê li mal bînîn dene yan ew bafta taza komelgayê me me xwe têk bideng bo xatira hindê da xwe jinê me dê ew bin yan ne. Dest xweş. Te pir zengî bes xwe bide naskirin bû me cenabê te nas kin. Ez Diktora Hemdiya me, Hemdiya Mîrxan Ehmed, ez ragira Kolîja Zanista Tenduristiyekan im li Zankoyê Hewlêrê Pizîşkî li Hewlêrê û her wiha serçav serçav. Zeynep fermo. بەڵێ ئەو کاتتان باش من زەینەب شاکر قوتابی قۆناغی دووی بەش پێ نێودەوڵەتیەکانی دیبلۆماسی لە زانکۆی سەڵاحەدین. و سوپاس بۆ ئەو چانسەش. پرسیار من ئەوە بوو کە ئایا بۆچی فێمینیزم بۆ کۆمەڵگەیەکی وەکو کوردستان گرنگە و ئایا بە بۆچوونی ئێوەش فێمینیزم لە کوردستان وای کردووە کە پیا و ئافرەت لە ماف و ئەرکیاندا یەکسان بن و چ کاریگەری و کاردانەوەیەک شوێ بێت بەسەر نەوەی نوێ new generation؟ سپاس. خاتوو سوزان فەهمی فەرموو. چاوانن ناوێ من سوزان فەهمیە ئەس ژیم 25 ساڵە و خريجة جامعة كمبيوترم ونوكا ئەس خەڵسای عێراق coordinator م یا من جرا ست يعني خلقا گلکا جان گوتی. حتی نوكا يعني ام نشیم تلاش برین کو کی بالضبط مانا فێمینیزم تزانیت حتی چ ژنێک بیت چ زەڵام بیتن. یاشمە مشکلە هەرە مەزن مە هەی کو و هێشتا ئەو ئافرەتە نینن کو فعلا ڕابن بچن کو فعلا گەهنە ئێک و يعني هەکو بژ مەسیرەکە فێمینیزم دەست بکەن و وەسا تێبگەهینن کو خەلکی ما وەسا تێبگەهینن کو فێمینیزم نە شەرمە نە عەیبە نە حەرامە نە شتێکە وسایە. فحتى يعني مشكلة هەرە مەسترێ مە گەلک ڕێکخراوێت جنان دهوك دا هنا يعني هكا تسحكي تقريبا ما بصدايت هين حتى نوكا يعني نجاش نوي مرحلة كو activity كو هوصا بكن كو فيمينيزم ديار كانت ناف مجتمعي مدى. بله بله بله. سپاس سوزان. ام جارن بهت ام پتر ینگەشێ دکەن. بله. ان شاء الله. سپاس. ڕایان نها دێت گەلتە دکتۆرا و پاشان خولەکێکی بۆ من جی بهێرن بەر کومە چار خولەک و نیو ماینە. بله. ڕایان فەرموو. بەڵێ با دکتۆرە سامیە وەڵامی پرسیارەکان بداتەوە بەردەوام بین بە شێوەیەکی کورت تکایە. سەبارەت وێ پرسیارێکە بۆچی فێمینیزم بۆ کۆمەڵگەی کوردستانی گرنگە. جوابا وێ پرسیارێ هەر زمنێ وێ پرسیارێ جوابا دکتۆرە حەمدیایە ژی تەعقیب سەر ئاخفتە دکتۆرە حەمدیایە ژی کەم. حرەکە فێمینیزمێ حرەکە کۆنە یا شەرمە. حرەکە فێمینیزمێ حرەکە گەلەکە ئینسانیە. داخوازێت کە تەنها داخوازەوێ سەرەکی ئەوە ژن بێتە نیاسینێ وەک مرۆڤ و بەری بیتە ئەنثا بێت باب و تعاملت گەل ڤی مرۆڤی بکەن ڤی هەیکەلی بکەن. بژلی خەسایست وێت بایۆلۆژی کو مرۆڤە هزرەوێ مرۆڤیە بچونێت وێت مرۆڤینە دیتنەوێت وێت مرۆڤینە شیانێت وێژیەت مرۆڤانە. چ فرق و جزایت ما بین وشیانادانینن ئەڤ بۆچی ئەف هزرە شەرم بیتن؟ بۆچی ئەف هزرە شەرم بیت كنت في مجتمع مثلا بيت فيدر كما مجتمعات اوت ام علاقات دانين هل تشتكي ما نبيت بكين؟ بيجي خديش برسوا عرف عدد ما. پرسیارە دم نقطة دقيقة كده دم. دقيقة كده زینەبی سەر نیو جنريشن نەوەی نوێ هین چاوە دبینن بەڵێ. طبعا ما نبتن أظن تأثير كمالجهي تأثير أحزاب سياسي و است في موجودينية في مجتمع ما نظام سياسي وأحزاب سياسي يعني هل إك فيدباك كبويدي هل يتغذى على الآخر؟ هل دو جی سلطه شي كدو برد وانا كان و رگریا پیدا کن کو جن و ظلام هر دوک نگه نم خو فرصه بو نبن. بو نيو جنريشن یه هول دات. بو چی نيو جنريشن؟ بو چی نفشینی یه هول دات؟ دوی چارچو ویدو نجید. چونکی نو کن نفشینی دهان هزار پنجر کوی بر خدته. بوچی ژن اوروپی شیتن مافتوی همی اوه ایک دو سیبن. و بوچی ژن اس و کچک جامعه اس نشم. من موبایلک هبید بو نمونه. شتکی گلک بسيطة. بوچی طالبا اوروپی تشيت وی دولت سفرک علمی بکت چیتا فلان دولت. بوچی اس نشم بتما زنكويا كودي سفرك علمي حتى سفرة تخرجي. نيو جنريشن هو هزلت كتذا وازل يلوي هزري دي أو يعني نيو جنريشن دي جوهرينة ما ظنجي كاتن وامبل بستت وينا. اوكي امجي پاڵپشتت هەوەنە. ئەکیدی سپاس دکتۆرە وا دەگەینە کۆتایی میتینگەکە. سپاس بۆ بەشداری هەمووتان. و هیوادارین ڕۆژێک کە ئەو یەکسانەیە کە ئێمە هەوڵی بۆ دەدەین دابین بکرێت و بەتایبەتی لە کوردستاندا. و ئینسان مرۆڤ ئەگەر لەگەڵ مرۆڤایەتی بێت بێگومان دەبێت لەگەڵ یەکسانی ماف و مافی ژن و پیاویشدا بێت. سپاس بۆ سەرنجی هەمووتان. سوپاس بۆ بەشداریکردنتان هەرچەندە ڕای جیاوازیش هەبوو لەو میتینگەدا کە من بە هەندێکیان شۆک بووم و هیوادارم هەموومان بۆ ئەو مافە بۆ ئامانجە هەوڵ بدەین کە لە پێناو مرۆڤایەتی با یەکسانی ژن و پیاو دابین و دەست بەدەر بکەین. دەگەڕێمەوە لای کاک سامان. یارا یارا دخوازی تشتێکی بلەز بێژی کاژین بارزانی هەرش هەوە چەند چەند چرکەیەک ئەگەر گوتنێک هەبێ هەرچەندە مە کۆتایی هینا یارا فەرموو دەنگ میوت کە. زۆر سپاس زۆر سپاس لۆ ئەو میتینگەی بەڕاستی ینی ئەمن لە مێژە ئینتزاری ئەو میتینگە چیوا دەکەم ئەو جا ینی ئێستا ئەوە بە زوومە و زۆر زۆر ئاسانتر بووە. ئەمانە بەس ویستم دەنگی جەنابت کاژین فەرموو. کاژین unmute. Unmute بەڵێ بەڵێ سپاس بۆ ئێوەی بەڕێز سپاس و بەشداریتان من سامان عومەر و خاتوو سوار لە سەنتەری کوردستان بۆ ئاسایشی نەتەوە بە میتینگی پێنج لەگەڵمان بوون سپاس بۆ مامۆستا سامیە خاڵد سعید خالد بێویە هەندێک و ئەم هەمی پێگەوە بشێن وێنەیەکی جوان بدنە باشووری کوردستانی ئەم پرسن equal gender ناوەخۆ پەیدا بکەن بهیویا دیدارن بهێ چاوێ هەوا لە هەوا بە لە باش خۆ بنێرن دەمە هەوا باش بە بای. بای بای. سپاس بۆ هەمووتان کاتێکی خۆش. کاتێکی خۆش سەرچاوە. خێر بچن سەر چاو دەست خۆش دەست. سەرچاوە سەرچاوە.